Serkeftinê li jor. Em bi hev re berxwedana Îmralî. Hevalên hêja, 26 sal e ev komplo pêk hat ji bo ku îrada me bişkînin, ji bo me bêhêvî bikin û ji bo ku me teslîm wergirin. Lê berxwedana dîrokî ya Rêber Apo, berxwedana gerîlayên Kurdistan û berxwedana we gelê me biromet nehişt ku ev armanc pêk wê. Û îro dewleta Tirk carekê din ê neçar ma ku Rêber Apo muxatab bigire û bi Rêber Apo re diyalog dest pê bikin. Ji bo wê em sekna birometa 26 sala, berxwedana 26 sala, qehremaniya 26 sala pîroz be, pîroz be, pîroz be. Dewleta Tirk dixwaze ku bi qetlîama bi şer pirsgirêkê çareser bikin. Û îro bi hemû hêza xwe xwest ku Tevgera Azadiya Kurdistan têk bibe. Lê em dibêjin ev gelaya di van 26 salên derbasbûyî de îspat kir ku tê polîtîkayê yê qirkirinê û yê komkujiyê nikarîbû têk bibe. Îro berxwedana ku li Seda Tişrînê dimeşe, berxwedana şervanên Qesede, berxwedana hevalên YPJ îspat dike ku êdî ev gelaya mirin kuştiye, ev gel nema ji mirinê ditirse. Ji bo wê jî ev polîtîkayê yê qirkirinê êdî nema bi ser dikeve. Em ji dewleta Tirk re dibêjin. Êdî dema şer çû, êdî ev polîtîkaya qirêj, polîtîkaya înkarê ya îmhayê nema bi ser dikeve. Ji ber ev gelaya bi felsefa Kurdê azad, bi felsefa jinê azad hatiye perwerdekirin, hatiye hişyarkirin. Ev gel êdî xwedan nasname ye. Ev gel xwedan xwebûn e. Ev gel hebûna xwe di tevayî Rojhilata Navîn de îspat kiriye û ev gel êdî îro pêşengê Rönesansa Rojhilata Navîn e. Li ser esasê fikr û felsefa Kurdê azad, Kurdê netewa demokratîk. Ji bo wê em di vê rojê dibêjin. Îro tê gotin ku dest bi pêvejayekê hatî kirin. Ev pêvejo pêwîst e bi azadiya Rêber Apo bê tacîdarkirin. Ev gel îro hatî vê peyamê bide. Peyamê bide ku gelê Kurd, gelên Rojhilata Navîn, gelên ku bi baweriya xwe bi azadî û demokrasiyê tînin, nema serokê sexte qebûl dikin. Ev gelana sozdarê Rêber Apo ne. Ji bo wan azadiya Rêber Apo meyar û pîvana serkeftina vê pêvejoyê. Ger ev guhertin çênebin û Rêber Apo nikaribe bi awayekî azad kar bike, bi gelê xwe re di nava diyalogê de be, divê em bizanin ku ev pêvejo bi ser nakeve. Eger ew difikirin ku wê me bixapînin, eger difikirin ku wê lîstokê qirêjî bikin, em ji niha dijwan dibêjin. Gelê me hişyar e û nabe alet ji bo van tiştan. Û gelê me rê nade van lîstokan. Îro Kurd di Rojhilata Navîn de bûne hêzekî mezin, bûne hêzekî siyasî, Hêzekî leşkerî, hêzekî diplomasî îrada xwe her roj beyan dikin. Kes nikare vê îradê înkar bike. Lewma eger hinekî wisa difikirin ku wê lîstoka bikin, em ji niha dijwar dibêjin lîstokê we binkeftî ne, beravêtî ne. Ev lîstokana bi ser nakevin ji ber ku ev gelaya soz daye şehîdê xwe, soz daye serokê xwe, soz daye rêberê xwe ku heta serkeftina mayînde ev berxwedan, ev berxwedan, ev tekoşîn wê berdewam bikin.